کوارک بریتانی پیوندیên navbera Turkiya û Emerîka de danêrxandin û got ku Emerîka wê sizayên aborî yên giran bi ser Turkiya de bisepîne. Kovara Okonumêst ya Brîtanî di şiroveyeke de behsa xerabiyên peywendiyên navbera Turkiya û Emerîka de dike û dibêje eger Turkiya dev ji kirîna sîstema mûşekên S-400 yên Rûsyî neêne, Emerîka wê Tirkiye siza bide. Kovara navhatî got ku eger Turkiya mûşekên S-400 yên Rûsya bikire, wê demê Tirkiya wê baceke mezin dibe û tevaya peywendiyên Tirkiye û Emerîka wê wernebirîn û mijara sepandina sizayên aborî li ser Tirkiye wê bikeve warê cihbcihkirinê de. Weke kovara navhatî dibêje, Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiya ji kirîna sîstemê mûşekên S-400 poşman nabe û Erdogan tekest kiriye ku Tirkiya wê di proseya kirîna mûşekên S-400 de berdewam be. Her wiha kovara Okonumêst got ku bi van egeran Emerîka bi tawayeke balafirên cengî yên corî F-35 radest Tirkiye nake, ew jî weke siza û karvedanekê wê girêbestê li gel Tirkiye helweşîne. Weke kovarê pêşbînî kiriye, Isal peywendiyên navbera Tirkiye û Emerîka de wê têk biçin û Emerîka dest bi cih wê sizayan bi ser Tirkiya de bisepîne.